Rojane PYD bi behaneyên cuda cuda serkirde û siyasetmedar û alîgirên Encûmena Niştîmaniya Kurdî digire û piştî demekê wan serbest diberda. Lê beşek ji girtiyan heta niha çarenivîsa wan ne diyar e. Di nav wan de jî serkirdeyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Behzad Dursun ku ji 24 ê deh 2012 ve bi pîlanekê hatiye revandin. Digel endamê Polîtbîroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Behzad Dursun, çalakvan Nîdal Osman jî li gundewarê Dêrikê hatibû girtin û heta niha çarenivîsa wî ne diyar e û PYD heta weke vê gavê sedemê revandina wan diyar nekiriye û derbarê girtina wan de bêdeng e. Herwiha bi sedan girtiyên siyasî di zîndanên PYD'ê de hene ku bê sûc û sebeb û bê dadgeh hatine girtin. Parêzer Îdrîs Elo endamê Rêxistina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li Efrînê roja 8 11 2011 hatiye revandin û heta niha çarenivîsa wî nediyar e û her carekê rêveberiya PYD'ê li Efrînê ji hevjîna wî re tiştek gotibû. Êdî hevjîna wî ji îdîaetên PYD'ê û rêveberên wê bêzar bûye û hêviya xwe ji diyarkirina çarenivîsa hevjînê xwe biriye. Piştî ku PYD'ê Efrîn bi cih hişt û revî. Ehmed Seydo endamê Rêxistina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku roja 10 ê neh 2013 li taxa Şêx Meqsûda Rojhilat ya Kurdî li bajarê Helebê li ser destê çekdarên PYD'ê hat revandin û heta niha çarenivîsa wî nediyar e. Çalakvan endamê Encûmena Xwecehî ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê li bajarê Dêrikê roja 24 ê sê 2017 li ser destê çekdarên PYD'ê hat revandin. Çarenivîsa wî nehatiye diyarkirin. Tevî bang û hewara heval û dost û malbata wî û rêxistinên sivîl jî çendîn car daxwaza diyarkirina çarenivîsa wî kirina lê PYD'ê heta niha lê mokir nehatiye. Çalakvan Emîr Hamid, endamê Rêxistina Soz ya Ciwanên Kurd roja 11 yek 2014 li bajarê Dirbêsiyê li ser destê grûpek ji çekdarên PYD'ê hatibû revandin û heta niha çarenivîsa wî nediyar e. Çalakvan Cemîl Umer Ebû Adil roja 13 heft 2012 li bajarê Qamişlo li ser destê grûpek ji çekdarên PYD'ê hatiye revandin û heta niha çarenivîsa wî jî nediyar e. Berî çend rojan jî grûpek ji çekdarên PYD'ê Feyz Mihemed Mutî endamê Komîta Şax a PDKS'a ji ber dergehê dukana wî li Rimêlan revand û berev cihekî nediyar ve birin. Heta niha çarenivîsa wî nediyar e. Kenan Berekat, hevserokê Desteya Navxweyî ya Xweseriya PYD'ê ji Rûdawê re gotibû, Tu girtiyên siyasî yê ENKS'ê û ne ENKS'ê li cem rêveberiya me nînin. Lê belê ew kesên ku ENKS'ê weke girtiyên siyasî dide naskirin ne ji ber hizr, bîr û ramanên xwe hatine girtin. Lê belê ji ber hinek kar û çalakiyên bê rêdan hatine girtin. Li gor şîrovekarên siyasî dibêjin, eva ne cara yekê ya serkirdeyên PYD'ê wisa dibêjin û îdia dikin. Başa girtina wan serkirde û çalakvan û alîgirên ENKS'ê ji bo çi ye? Û tometên wan çi ne? Û çima bê dadgeh têne girtin û berdan? Çima heta niha çarenivîsa hineka ji wan ne diyar e?